Sal bû sal pola duyê û sêyê û çarê û pêncê û şeşê elhemdulîlah. Û elhemdulîlah ez bîme derçûyê êkê li ser 80 û tiştek qutabî û hemû jî li min cihêltir wîn gençtir wîn lê belê heta ew rûtge dabîtin ez xwe diba dixwînim elhemdulîlah. Lê elhemdulîlah ew jî qetî ew sal jî me may rîsala macistêrê û dewra îngilîziyê. Bi xwedayekî tu dibînî pir şêweyî ye yanî ez laptopê digel xwe tînim û min pez jî hebî û min rav jî hebî min telebe tînan û dibirin. Pênc şol yan şeş min dikirin bawer ke. Polayekî gotê sefayekî mutewesîtê nûke dibînî hewtî bineretî hewê. Me yan ku nawendî ah belê me hêla êkî nawendî me hêla ji ber zirûfa îdî ew bî heta sala 2008ê nehê 16 sala me hêla xwendin mecbûrî çunkî qutabxane li wê salê têk çûn salê piştîngî jî ez tenê bîm nû babê xwe min tenê xwe da ber şola mer û malat û ya kiştûkalî û zîraetê hemî ez bîm ge babê xwe da rehmetî lê li sala 2008ê nehê demê qutabxane bû gundê me hate gundê Bênatan Elhemdulillah bû min derfet çêbî ez xwedan hingî jê min xêzan pêkî nabî 28 sal bî emrê min. Lê min eşq û viyana xwendinê û ilmi û zanistê helale hebî çunkî her kesanekê dinya pê tu ya bi zanist û zanyariya bî axiret her wet her du gelêk fealeyh bîl ilm hetu ya zanyarî û zanista zanistê la xwe peyda ket. Min dest bi xwendinê kir el pûla duyê Hemî hemî jî xana me derekî bî. Yanî sal bû sal pola duyê û sêyê û çarê û pêncê û şeşê elhemdulîlah. Sal bû salê bi serkewtiyane bi wi şêwayî yê tu dibînî digel me rûmala te de. Erê bi Xwedê hemû bi şêwayî min ya xwend û derecên min jî gelek û gelek bilind bîn. Heta ez danzê derçûy min gelek hez kir ez zimanê erebî li kolîja Akrê bêm wergirtin. Yekemîn benda min ew e bî, yekemîn naw min ew nivîsî ku zimanê erebî li kolîja perwerda Akrê elhemdulîlah. Ew jî bû min çêbî. Çar salê tu jî dîsa bi Xwedê hev û şêweyê min qetandin. Û elhemdulillah ez bîme derçûyê êkê li ser 80 û tiştek qutabî û hemû jî li min cihêltir wîn gençtir wîn lê belê min belek gelek gel viyana xwendinê ez gelek hez xwendinê dikim û tu dibînî bi wê şêweyê jî nûke ez ê masterê dixwînim. Nûke tu qutabiyê xwendina masterê jî te behsê jiyana xwe jî kir. Bo te zehmet nebî li ber pez karê cotyariyê li gunda? Gelek gelek bo min zehmet bî. Bes heker mirov hewl bidet armancekê dan te beraya xwe, ez bêjim çi tişt nabî te rêgir. Nuke tu bêjî tu geştî hemî hîvî û armancên xwe wan hêjta mayne. Bi Xwedê geştina hîvî û armanca hemiya gelek ev zehmet e. Çunke ew tişte bes beheştê de ez bêjim dirist e bo mirovî. Ema belê. Nuke tu melayê jî, mamostayekî ayînî jî tu li kî ve gotaran pêşkêş dikey? Belê, bi Xwedê her li gundê me bênatan. Li sala 1998 ê were heta ew rûtge dabîtin ez xwe diba dixwînim elhemdulîlah. Û mamostayî li kî ve her li bêna te ev jî? Li mamostatî min a kir wekî wanebêj. Belê wekî wanebêj ne fermî. Li gundê Beybîna, li gundê Bênata, li amadeya Şermin. Nûke qonaxên masterê te çawa birîne? Qonaxên masterê elhemdulillah sala borî saleke geleke bi zehmetî bû min. Çunkî me kûrsat birin, me tehzîr hebî, me rapor çêdikirin, me pêşkêş dikirin, gel hindî de jî me îmtihan dikirin. Bû me gelek û geleke bi zehmet bî rastî. Lê elhemdulillah ew jî qetî. Ew sal jî me may rîsala macistêrê û dewra îngilîziyê. Hêviya serkeftinê bo te dixwazîn. Bes karê pezdariyê li vêre çawa ye li gundê Bênata li sinûrê qeza Akrê? Li rastî li wê deverê wê menteqê gelek me pezê hey. Gelek heş xwedankirina pezê dike. Ji ber wê çendê ku ciyê me yanî kêr kêr xwedankirin û per ewa xwedankirina pez me rûmala titîtin. Îdî em jî şûlo şûlê xwe pê diqetînin û mesrefê eyalê xwe dikeyin û. Seyda ger me te çi serhatî hene tiştek yanî axiftinek Ev rûke de me bêje te çi heye bêje. Min ya heye hay serhatiyeke xweş me hay bezavrînê cakê çayekî bixwîn. Belê belê. Dê bilo. Dê kerem ke Seydo. Ez pişta xwe kemer. Aha dê pişta xwe ke roj. Eh. Ewel wextê xwe wextê min min got te me xaricî derekî dixwend. Wê tu wextê de ez hem qutabî bî min xaricî dixwend derekî û min muhazire jî digotin. Û min muwelîde jî bi şev pê dikir muwelîda gundê a Karevê. Belê a. Û min pez jî hebî û min rav jî hebî min telebe tînan û dibirin. Pênc şol yan şeş min dikirin bawer key. Ez tat me hingî xêzana min got tu çi nakê? Min gotê Xwedê heke firm me be esmanê çi bikim? Erê wala. Hen me da çi kem? Nûke te diget mal kî ge te harîkar e? Rastî xêzana min gelek harîkar e digel min. Hêşta gazindek jî nekiriye. Her çend e min gelek şûlê di malê têla gelek maldarî min ê xwe lê daye paş. Yê hatiye emeliyat kirin bawer ke ez neşiya me dige biçim jî ber xana xwe xaseten qonaxa kolîjê. Yanî geştê kolîjê jî ew qutabiye daçin ew geş jî min edikirin. Hemû şikla min ê xwend. Heta xelk dawêşte min herê tu yî dînî tu panc çola nedike min gotê bi Xwedê heke ez hûn nekem derecê bi dest we nayînim. Em dibînîn ev êdî laptop jî nikte ye. Çawa yanî bi laptop ve ber pezi yanî çawa tu dixwînî? Xwendina te çawa ye? Belê bi Xwedê wekî tu dibînî pir şêweyî ye. Yanî ez laptopê digel xwe tînim û kîtabê jî ew ew kîtaba ku ez em nemazica lê tînime derê da ku tehlîl ken çunkî rîsala min ser tehlîla nesê ye ya deqê. Şirovekirina deqê ye. Vêca ez pê tu wî me dîwaneka bire. Dîwan yanî ya şair ye gelek hûzanê xwe dikiriye. Tê dibêjinê dîwan. Ez li berê xwe deme wê reqekî ji laptopê danêm. Yanî dê berê xwe demê ka kîj rê kîj beytin dê bikêr hên û dê neqil kem nivîsim ser laptopê û dê tehlîlê sekem şirove kem. Yanî tu xwendina xwe wisa dixwînî? Belê çunkî min çi rêkê dî nîne. Ez mecbûr im pezdariyê bikem belê. Eger xwendina min jî ev pare ye. Teqrîben sê çar milyon dê lê çin. Ez mecbûr im min kar bikim. Di nûke de jî jiyê min 45 sal e. Eger Xwedê hez ket masterê qonaxa masterê bi serkewtiyane bibirim der biçim. Min li ber e eger Xwedê harîkar bîtin qonaxa duyê de biçime doktorayê. Yanî lewaneya emrê min xwe li pênce saliyê bide, 51 salî heta doktora jî xilas bîtin. Û heta bişêm jî Pêxember silav ser min bêjit Utlubîl ilme minel mehdî îlel lehdî. Utlubîl ilme welew kane bîssînî. Yanî wêt mirov daxwaziya zanist û zanînê biketin heş landikê heta gûrri qebre. Û daxwaza ilmi zanistê tu ya mirov biketin heke xwe li sînê bîtin. Ew axina Pêxemberê silawet Xwedê li ser bin. Lewa daxwaza min ji hemû qutabiya jî ew e. Çi cara bêhêwî nebin. Bihana û hecetê yê yê bêşûlekî em dijîn. Yê çiya ewa xwe ne yanî çi giringiya xwe ne nekene bihana û hecet bila berê xwe bidene me. Bê ku mirov methê xwe biket yan xwe fexr û şanazî danêt yan xwe helkêşîtin nexêr. Bû zanistê û zanînê çi tişt nabîte.